Bismillahirrahmanirrahim û dîsa hevalê Feysel pirsiyê dibê ma illeh divê ku em ho Quranê bi erebî bixwînê yanî em ho bi zimanê ku em jê fam dikin mesela em kurd in em bi zimanê kurdî qey em nikarin bixwînin. Wadê ku bi zimanê bana hemû yanî wê bibana hemû kes bibana mala. Ma ne çêtir e ku em bi zimanê xwe bixwînin. Vega xwendina Quranê bi erebî ku tu bixwînî. Xwendina wê bi xwe xêrek e. Tu lê guhdarî bikî ew bi xwe xêrek e. Êdî tu mana wê fam bikî û tu pê emel bikî de ew ferz e. Quran bi erebî hatiye em ê xwe biemînin erebî jî lê belê mana wê, tefsîra wê, berferehî, şîrova wê êdî tu bi çi zimanî fêm dikî bi wî zimanî kîtab hene ji xwe re bixwîne. Lê belê dibê ku kî bixwînî wê bê mala. Na, tu ji ber xwe, tu bi xwe bi xwe tu bixwînî, bê ku yek dersekê ji te re bêje, dîsa tê ne elimê. Tê tiştik ne elimê lê baş tu ne elimê. Heta tu Quranê baş fêm bikê dibê ku yek dersê ji te re bêje. Ew wî yekî ders ji cem yekî dî standiye. Wî yekî cem yekî dî standiye heta bigê sehabiya, sehabiya li ba Pêxember aleyhissalatu vesselam ders standiye, jê fam kirina û ji wî re gotiye, wî jê dî re gotiye, wî jê dî re gotiye heta gahê roja me. Yanî ji ber xwe tira jê Quranê dibê ez ê bi tenê ez ê xwînim, tu jê fêm nakî. Divê goyî la seydayek dersa wê ji te re bêje. Eğîtîm û perwerda wê tu bibînî. Ma got nihat yek neçê tib fakultesî nexwînê, zîraet fakulte nexwînê. Herê sê çar heb kitabê textoriyê ji xwe re bênê û li mal bixwînê. Wa kitaba sed carî jî bixwînê êdî wê bê textor. Nabê textor. Tamam wê tiştik na bielmê lê êdî nikaribe wala min jî ev kitab xwendin. Wadê got bi xwendinê di mal de hema kî kitabê tibbê xwend bibê textor ê nexwe çî caba waqa mekteba û fakulte û unîversîte û waqa mielma û mesrefê û filan û qistexane çî caba wa dikê. Wala ew kitabê got di mektebê de li tib fakultesî dixwînin cîranekî me textor bû kitabê wî yê mektebê jê zêde bûn min anî malê ez jî ez ê di hundirû de bi tenê xwînim wa jî bûme textor weke wî wilo çênabê. Divê ku yekî textor dersa wa kitaba bi dersîtî ji te re bêje. Di mektebê de çar sala te tu fakulte bixwînî. Bi wê xwendinê tenê jî çênabe divê ku êdî piştî ku te xilas kir te herê di qistexanekê de te li ber destê textora êdî wî ilmê ku te di mektebê de xwendî tu bikevê pratîk û uyguleme û tetbîqatê de tu êdî bi çava bibînê ka çilo çêdibê. Wadê ku wilo vana naxwe her kesê bibane textor çî caba weqa mesrefê dikê. Zîraet fakultesî û hemû meslek jî wilo ye. Tu kitabê wê bixwînî, fizîk, kîmya, biyolojî, here kitabeke fizîkê, kîmyayê bixwîne, êdî tu bûyî fizîkçî, tu bûyî kîmyacî, na. Divê ku îlah yek dersê tişt re bêjî. Êdî îslam jî wilo ye. Heta tu Quran û hedîsê, ulûmê dînî ya tu baş fêm bikî, divê ku yekî ku ders standî ji te re dersê bêjî. Tu li ber kaba wî rûnî, bi edeb û terbiye û dersê ji te re bêjî. Naxwe bi xwendinê tenê mo hemû tiştî fêm nake. Tamam tê tiştina fêm dikê lê ne hemû tiştî tê fêm dikê. Û Quran erebiya wê bi herfê xeyrî erebî werê nivîsandin xelet tê xwendin. Mesela weke hê, xê, eyn, xeyn, waw. Mesela ev herf di elfaba latînî de nîne. Mesela elhemdu tê wê hê di elfaba latînî de tê bînê tune ye. Elhemdu dikine elhamdu. Lîllahî rabbîl alemîn. Mesela rabbîl alemîn eyn tune ye. Mesela di zimanê me kurdî de eyn heye em eynê dibêjin lê di elfaba kurdî de ê ku elfaba kurdî nivîsandiye Celadet Bedirxan eyn nêxistiye de, xeyn nêxistiye de, hê çê nekiriye. Ji xwe di a tirkî de hê jî tune ye, xê jî tune ye, eyn jî tune ye, xeyn jî tune ye, waw tune ye. Ha di a kurmancî de xê heye, waw heye, qaf heye lê eyn tune ye, xeyn tune ye, hê tune ye. Di alfaba kurdî de kêmayî gotibêjê ez ê erebiya wê bi herfê latînî binivîsênim wê xelet werê xwendin. Tê ji elhemdu re tê bê elhamdu. Em nizanin ne elhemdu ne elhamdu. Çê nabê wê xelet werê xwendin. Rabbil alemîn ê bê Rabbil alemîn. Bismillahirrahmanirrahim Rehmanî dibê Rahmanî. Rehîm dibê Rehîm. Çê nabê. Xelîl dibê Halîl. Çê nabê. Lê belê mana wê, tefsîra wê bi hemû zimana tê wergerandin, dikarê bixwînê. Bixwînê ji xwe re û li ber seydayekî, li ber destê seydayekî dersê bistêne, bixwîne. Ha îmkanat û derfeta te nîne tu herê feqihtiyê, tu herê ber destê alimekî tu feqihtiyê bikê. Li ser înternetê ders hene, dersê tefsîrê, dersê hedîsê, dersê fiqhê, dersê ulûmê dîniya di youtubê de hene, ji xwe re li wa guhdarî bike tê bielimê. Lê dîse jî ne weke ku tu herê ber destê yekî. Yanî tê bi uzaktan eğîtîm. Perwerdeke ji dûrvahî ve li ser înternetê, li ser telefonê yanî ho dielimê lê ne baş dielimê. Weke yekî neçe tu fakultesî çar salan nexwînê li ser Ez ê ji xwe re li ser YouTubeê ez ê vîdeoyê textoriyê û textora guhdarî bikim ez ê bime textor. Lo çênabe yanî zehmet yanî. Tiştina bielmê jî nabe textor. Heqê wî nîne bikeve emeliyata da û bê ez ê nexweşa muayene bikim, tedawî bikim. Ne weke yekî got çûbê mekteb xwendibê û staj standibê û li ber destê textora elimî bê. Yekî li ber destê textora bielmê û yekî li derve ji xwe re di mala xwe de bielmê ne weke hev e. Êdî îslam jî wilo ye. Carna em dibînin em miletê me Mesela perwerda İslamê eğitim nestandiye. Feqetî nekiriye. İlim nexwendiye. Eğitim û perwerdeka ilmê tefsîrê, hedîsê, fiqhê, eqaîdê nestandiye û xwe weke yekî alim dibînê û bi alima re mucadelê dike. Yanî li alima îhtîrazê dike. Ya heta dikaribê li textorekî, li muhendizekî îhtîrazê bike ya dibê ku tu jî weke wî textor bê ya tu ji wî zêdetir Textoriya te hebê te xwendibê. Heta tu yekî fizîkçî, kîmyacî te îhtîraza bikê, dibê ku tu bi qasî wî te fizîk xwendibê yan jê zêdetir te fizîk û kîmya xwendibê heta tu lê îhtîraza bikê. Ti eğîtîmeke wî îslamî nîne. Mana Allahu Ekber nizanê, mana La ilahe illallah nizanê, mana Fatihê nizanê, mana îslam, mesela navê dînê îslamê çi ye, îslam çima, mana wê çi ye, muslimantî mana wê çi ye nizanê, Tu tiştî nizanî, ha wilo virde wê de ji xwe re tiştik nin bihîştine û bi wî ilmê xwe yî hindik ku virde wê de ji xwe re bihîştiye ber guhê wî ketiye, radibê bi wî alimê ku 20 sala, sih salî, 40 salî xwendiye, pora xwe di ber de spî kiriye, radibê bi wî re mucadele û miqersiyê dike. Ev ya yanî ev hednezanî ye yanî ku hedê xwe nizanin. Êdî dibê ku em bê çawa ji ilmê dinyayê re Em xebatê dikin zêdetirî wê divê ku em ji famkirina kîtaba xwe, pêxemberê xwe, Qur'ana xwe divê ku em bêhtir xebatê bikin, em wan nas bikin. Lewla Allah Teala wê bêje, Min ji we re kîtab şiyand, min pêxember şiyand, ka we ev kîtaba min, pêxemberê min we nas kir an na. Lewra heta ku tu tiştekî nas nekî, tu nikarî di wê rê de bimeşî. Allah Teala dê pêxemberê min ji xwe re bikine mînak, bikine nimûne. Nimûne herî xweşik û spehî ji we re di pêxemberê min de ye. Ê heta tu wî pêxemberî bikê mînak divê ku tu wî nas bikê, heyat û jiyana wî, siyêra wî tu zanibê. Ê exlaqê wî jî Quran bû, divê ku tu Quranê fam bikê. Ê zimanê Quranê çi ye ku tu bixwazê baş fêm bikê, heta tu Quranê baş fêm bikê divê tu erebî zanibê. Yan tu erebî nizanibê, yekî ku erebî zanê, seydayekî ku erebî zanê tu li ber destê wî tu êtîma Quranê û hedîsê û sunnetê tu bixwînî, tu bibînî. Wa axiru da'wana enelhamdulillahi rabbil alemin.